Li ser dabeşkirina nefta spî em ê zêdetir rawestin bi mêvandariya rêveberên neft û kanzayên Soran, Rêzdar Emîr Şanederî li vir amade ye. Tu bi xêr hatî kake Emîr. Spas bo amadebûna. Qonaxeka dabeşkirina neftê ya bi dawî hatî hatiye destpêkirin, qonaxeka dî li pêş e. Bila em hûrgiriyê li wê bizanîn, bizanîn ew nefta Iraqê birya li ser dabû gehiştiye Herêma Kurdistanê çend e, di çendî dî hinêrî tên esasen? Zor spas bo ango bi rastî hikûmeta Iraqê rezamendî li ser tenê 119 pêdawîstiya Herêma Kurdistanê dabû. Nizîkey 50 milyon litre bo tewawê Herêma Kurdistanê. Me Herêma Kurdistanê li wecba êkê ewa rezamendiya hikûmeta Herêma me wekî nefta palpişkirî bo hatiye dan. Zêdetir li 268 milyon litra bû. Berawird bi ew 5 milyon litre di hikûmeta Iraq rezamendî day tenê 119 pêdawîstiyê daniştûyê di Herêma Kurdistanê. Wate hişt û gelek amey ku bi me binêrîtin gelek salan yê gotî dê hinim jî nehinartiye. Ev sal hîç we'dekî dîke heye yan hîç rê û kar li gel Bexda heye ku wî jî binêrîtin, we'dek dabîtin? Tenê we'da 119 yê hey. Eger ew jî hişta negeşte. Ew jî taze roja duyê digehtin. Roja duyê digehî temamî negeşte. Li gel wê gehiştinê dest bi dabeşkirinê jî hatiye kirin. Sibe eger Xwedê temen bide dê dest dabeşkirinê ke li navçe Şaxawî li parêzgeha Hewlêrê û sinûrê meydana Serxwexa Sor. Baş e. Bi diyarkirî sibe kî dê şêt wergirît kîj navçeya Şaxawî? Belê. Eger Xwedê çêke wekî hemû salê pêştir li parêzgeha Hewlêrê teb'en satirîn sinûrê di me yek li wan qeza Çoman e nahiya Hacûmera û dewrûberê di wê. Sibe eger Xwedê çêke li wê rê dihête dabeşkirin. Li êkem roja dabeşkirina nefta Iraqî ku heyf 800 litren be li pêdawîstiyê me zêdetir li wa ewa bo me hatiye dabînkirin. Bo hindê heme hawlatiyê me navçeyê şaxawî werbigirin em mecbûr bim tenê 100 litra dabeş kirin ser. Yani bo wê qezayê bi tenê 100 litir ji her xêzanekê. Baş bibûre ji wê pênciyê bo deverê çend e? Bo temamê îdara serbixwe Soran 8 milyon û 700 hezar e. Bo tewayê parêzgeha Hevlêrê tenê rezamendiya 15 milyon û 800 hezar e hatiye dan. Yani me bes li parêzgeha Hevlêrê wekî tewaw cê dike 119 me yê hey. Tamam. Ew 119 dabeşî ser Herêma Kurdistanê hemiyê tê kirin. Baş e. Eger biçîne ser dabeşkirinê ku sibe ve dest pê diketin. Dê mîkanîzma dabeşkirina wê çawa ye? Ez bêm cuda ye behsa benzînxaneyan tê te kirin. Bila ew zelaltir bît bi welatiyê û bi bîner û bîserên Kurdistanê 24. Belê, bi rastî çunke litrê wê kêm in tenê 100 litre. Renge guhastineve bo hawlatî asantir bê wekî bermîl e. Li benzînxana dê hête dabeşkirin. Belê pa me hendek mentîqeyê hey dûre dest in. Benzînxane jî lê nîne. Benzînxane lê dûr in. Yani bo nimûne li gundê me eger em nimûne werbigrîn qeza Mêrgestorê li Mezin û Şêrokiya Îsqeylûvane ew lazime 20 kîlometra be heta digete benzînxaneke hikûmî. Em li wa mentiqê dûr, gundê dûre dest, trompêlê xwe tankiya dê nizikî gundê wakin, cihekî danên, xelk dê hilwêrê wergirîtin. Li batî benzînxane bon dê bo wa asankarî bête kirinê. Baş e nûke li çiman xelk sibe çi biketin? Ev ê ev ê ku vê wergirîtin çi seredana kî ve biketin? Belê sibe dê îlama Reqema bay'ê hête kirinê, pê reqemê bay'ê benzîxane hatiye danan li Qesrê, li Çoman û li Hacî Omera çunke benzîxaneka we nîne dê tankiyê hête ragirtin hawlatiyê me lazim e şertê we hewe bîtaqa xwe bay'ê digel xwe bînît kopiyekê ji tehwîlê lîjna dabeşkirinê bidet. Her hinde. 30,000 dînar. 30,000 dînar bo her xêzanekî. Belê. 30,000 dînar bo her xêzanekî. Baş e. Tu nûkeyê li Hewlêrê ber van guhertinên keşûhewayên ku çêbîn Baranê direng keftî. Xwedê rehmê biket bibarin bes gel wê de ev em ê di germê de jî em ê hez bi germê dikin bes ev çi navçeyên çiyayî rexê te behsî kirî sud bi taybet sinûrê îdara serbexwe Soran sarma hişt û wêrê heye. Mebesta min ew e hêşa pêwîstiya zêdetir bi neftê heye wan navçeye. Di vê rewşê û vê guhertina ev sala de çêbî Pêwîst bi çendê dî neftê dibîtin ku pêwîstiya welatiyan pir bibîtin bo vî werzê? Belê tu dizanê bi şiklekî am hîç xêzanek li îdara serbixwe Soran mesem taybetî navçê sar û befrawiyê wekî Hacî Umer a Mêrgesorê mentîqa Sêlkê û Wertê û vanê nîne ku zêdetirî çar pênc bermîla şol pê neke li mangê. Bes ewa muhîm hikûmeta me hel duwazdeh no dest dabeşkirinê kir se'ra neftê ku giran nebê bêtexarê hawlatî bişê bikirîn. Nexwe ew 200 litrê hatiye dabeşkirinê palpişkirina hikûmetê û ew 100 litrê taze têtin rêjekê baş e bo hawlatî belê ew ne ku seta sed pêdawistê wa dabîn bike bi xwe pê gerim kirine vê. Li ber hindê heqîqet. Hindî hebîtin ma me jê dawa kiri bes îmkaniyatê hikûmeta me çend in û hikûmeta Iraq çend dê bo me hinêrît. Nexwe bêşik taybetî sinûrekî wekî Hacî Umeran wekî qeza Mêrgesorê hindek mentiqê tu wekî qeza Sîdekan serê berde û ew mentiqê dike ku kevne ser qeza nawendiya Soran wertê Rwandizê ev cihek gelek gelek sar din her hefteya çoyê rêk ber befrê hatibû negirtinê. Sereray ew hindek ku zistanê ji piçeka tevxî. Hewayê wê sar jî hindek cara tê dibû Hewlêrê bes her nagehta serma wêrê hin neft bê teserruf kirin jî her çi bît pêwîstiya welatiyan e dawiyê de. Eva ku heta nûke hatiye te gote hêdî hêdî ya têtin ji 5 milyon lîtran. Hin geştînê an ser ra biwestim zanîn bû rexê kualîtiyê ve çawa ya va Iraq tinêrîtin? Heqîqet hîç neftek nahête wergirtinê eger kualîtiyê derneçit. Kualîtî yek li şertê. Ya Iraqê kualîtiya Kurdistanê de derçit. Ya Iraqê kualîtî ma kul yek kualîtiye belê pa ewan Kurdistanê da hey û berêberatiyê newtukan zakan wezareta me taqîga nawendî nev dihête fehskirinê Hingî di xezana de dête betalkirinê. Hemî nefteka baş e, belê hewlatî heq e lê bi şik û guman bî çunke bi rastî berî çend saleka ew nefta tate dabeşkirinê hewlatêkî zor wernedigir sîqe pê nebû dabêj te bayê bo min gor ev nefteka dî çunke çavat zûrînî te ve bon lê tên zaf tiştan e. Belê elhemdulillah vasê salê çoyî bi şeklekî am gelek gelek baş bûye. Hem ew nefta rexê hikûmeta herêmê hatiye dabînkirin kualîteyeka baş bûye. Û başîş ya gehiştiye hawlatiyê dibe. Baş e gelek spas kak Emîr Şanedayî rêveberê neft û kanzayên Soran spas bi amadebûna we. Mandî nebin we zehmet kêşan hatin. Spas.